Silav. Ez ê peyvên Cizîrî bibêjim. Û ez ê jî peyvên Efrînî bibêjim. Ev giya ye. Ev çawîr e. Tu çawa yî? Tu çû yî? Ez baş im. Ez rind im. Ez diştexilim. Ez deng dikim. Ka em binerin, ka em meyzênin. Ka em sekin. Ez ê rakevim yan ez ê razêm. Ez kê xew kim. Min xwe rehet kir. Ez vehesîm. Ez dinivîsim lê hinek jî dibêjin ez dikitibînim. Li cem me jî dibêjin yan jî ez dibêjim ez yazmîş dikim û hin din jî dibêjin ez yazî dikim. Em dibêjin taştê. Û em dibên nanê sibê. Em ê li sûkê cila yan çeka bikirin. Em ê li çorşiyê kinco bikirin. Li cem me dibêjin 11, 12 û 13. Û li cem me jî dew yek, dew du, dew sisê heta dew nihe yan jî 19. Ê me me îro hêk xwarin. Me jî hêlîn xwarin. Ez heneka dikim. Ez jî mesxeriya dikim. Şîrîn te çima wilo kir? Mey te xêr we kir. Ev çi kitêb e? Ev çi til kitab e? Zarok çûn malê. Qiçik çûn mol. Li cem me dibêjin ji û ra ê kurdî û wek dûr wek kûr. Em dibêjin dûr û kûr. Ev şûşe tije ye, ne vala ye. Û ev şîşe boş e. Niha Şîrîn zimanê kurdî zehmet e? Na, ne çetin e, zimanê me pir xweş e. Zimanê me ne tenê şêrîn û xweş e, lê belê zimanê me gelekî dewlemend e jî û weke ku we niha dît gelek peyvên cuda jî hene û gelek devokên cuda, zaravayên cuda. Ji ber vê yekê em fêrî zimanê xwe bibin tiştê herî xweş e.